qu'est-ce que صورة والبتين شين qu'est-ce que صورة ام پێک بینن لەسەر وی ئاساسیان بێژن بژی بەرخۆدانە یەپێکێ بژی بەرخۆدانە یەپێجێ دیسا جارێکە دن dijminê hov li hemberî me dijminatiya xwenî eşkere rûbirû bê tereddûd dayî ber çavê me em jî li hemberî vê dijminatiyê ji nuvrê berxwedaniya xwe şoreşgertiya xwe welatparêziya xwe em jî gur dikin em ji wan re dibêjin hûn çi qasî xortê me ciwanê me bin ax bikin hûn çi qasî xwênê birjînin hew qasî em jî bi vê axê ve bêtir tên girêdan bira xewn bê xeyal bijwere got em ji dev vê xwînê biqerin na ji dev vê erdê biqerin na ev dijminatî ne tiştekî nû ji boî me ne tiştekî nû ji boî got em fêm bikin got ev dijminê robrû li hemberî me vê dijminatiyê me stir dike em dengê xwe digêrin hemû dinyayê em dengê xwe digêrin Erdoganê faşîst û hemû kesê ku bazarê li ser xwîna şehîdê me dikin em ji wan re dibêjin bi şehadeta şehîd roj hat û hemû hevalê îro ku xwîna xwe ji bo vê erdî didin îradeya me xurtir dibe û tim û tim em hêza xwe ji hêstrê dayîkê şehîda digirin بالروح بالدم نفديك يا قائد. بالروح بالدم نفديك يا قائد.